48% li Amerîka bisilman xwe hesîb dikin dereca dido li Amerîka. Daxwaziya wan ew e ku çandayî û kultura Amerîka bixeyirînin ji ber ku ew dibêjin ew Xwedê nenas in. Û tiştê ku dikin kêfa Allah ji wa re nayê û em leşkerê Allah in û em gerek wan biguherin. Kemal Salim Libnanî çêbûye di malbateke bisilmanî bawervan. Çaxê ew çar salî bû dayika wî ew hînî leşkerî û hînkirina Quranê kir. Û mesûliya ji bo Quranê û ji bo cîhadê çi ye? Dayika min rojekê ji min got kurê min tê bê şehîd û tê ji boî Allah werê kuştin û tê Îslamê diyar bikê. Got gava got yek Yehûdî bikujê destê te ronayî bibin. Li ber kursiya Allah û melekê ezmana ji ber emelê te kirî. Kemal heft salî bû gava dê bavî ew şiyandin bi kampa leşkeriya ya Îslamiyê. Hînî çeka bû û got ji boî dijmina bikujê. Û hat perwerkirin û hînkirin çawa şer bikê. Em hatin perwerdekirin û hînkirin ku kultur cîhad e. Wisa tê fêmkirin ku kultur berdêlî cîhadê bû. Ne mîna kêr û şûra. Cîhad dibêje jiyana te ye. Di temenê bîsta de Kemal şandin Amerîka ku vî fikrî û vî ramanê ha şer bike. Îslamê de azatî ew e ku ne girêdayê kesî be. Ku Îslamek ne girêdayê kesî be bi serê xwe be ew ji bo Îslamê îdol e. Û ev ê di heme çik gerek werin kuştin. Demokratî û azatiya di Amerîka û li dijî Îslamê di fikra wan de. Ji ber wê kê gerek Amerîka dibêjin werê guherdin. Ez çûma bajarekî ku navê wî bajarî Qarîça Încîlê jêr tê gotin. Ew bajarekî ku piryaniya wan ku Mesîhî bawervanê Îsa Mesîh tê dijandin. Min dixwest ku ez wan bikim misilman û min bawer dikir ku ez xwestekê Allah im û leşkerekî Îslamê me. Min bawer dikir ku ez mirovekî qîmet im û ji Allah ez hatime daxwazkirin ji bo emelê Allah bikim. Û ez hatime welatekî ku ez kultura wan û welatê wan biguherim ji bo Allah û ku qeweta Allah jikê min re ye. Di heşteyî de Kemal çû bajarekî biçûçik, bi dest karê xwe kir û arê feqîr û belengazê wê derê kir û dixwast wan bike bisilman. Bes rojekê jiyana yê ket destê wa zilama ê ku ew ji wan aciz bû. Ez ji deverekê ez çûm deverekê ji bo ez mirovê Kristyan bikim bisilman. Bes carekê rojekê min qeza kir û ez ji erebê firiyam û ew qeza jî hewqa zor bû ku di derba sukura min şikest. Û zilam bi hawara min ve hat û ji min re got, Ti meraqa neke em ê alîkariya te bikin. Erebe hawarê hat û ez birim nexweşxanê. Û gava ku ez bin emeliyatê de bûm dextorekî ji wan meeşan got kurê min netirsa em ê alîkariya te bikin. Piştî du rojê ku nexweşxanê de ez hatim ser xwe û hatim fikira xwe ez rabûm. Dextorekî di hat pa min xurfa min û ji min re got û ser nexweşîna min axift. Û eynen wî jî ev gotin ji min re gotin, gotin bi gotin got min ku em ê arîkariya te bikin. Gava Kemal ku ev gotinê wan dibihîstin ji wan ditirsiya ji ber ku ev hemim zilam jî kê ê textor hemim mesîhî bûn. Wexta ku digotin em ê li te bibin xwedî di îslamê de ew tiştê ku min fam kiribû di cîhadê wexta ku yekî wilo ser bigota ew baş bû ji te got te baz daye ji ber ku dixwazin te bikujin. Heme emeliyatê baş derbas bûn lê gelek demeke dirêj di nexweşxanê de ma. Û piştre piştî demeke dirêj gereke ji nexweşxanê derkete û li kesek lê bibe xwedî. Bes kesekî wî tune bû. Bes textorê mezin got ber werê mala min û li cem min bi xwedî bibe. Û xurfa xwe û mezela xwe ya taybet di mala xwe dan min. Û ez qebûl kirim yekî ji malbata xwe û tu ferqî jî bi rastî nekir navbera min. Û her tişt ji min re dikirin, heta pera jî didan min. Û heqê hemeliyatê min jî kê ê nexweşxaneyê jî dan. Kemal mabû ecêbmayî ji vê hezkirina ya mesîhiya kristiyana. Û gava Kemal rehet bû wî jî arîkarî kir di malê de xwarin û vexwarin û paqijkirina malê dikir. Û hevalê wan î îsraîlî jî hebûn ku arîkariya wan dikirin ê wî textorî. Û rojekê bûn mêvandariya me ew yehûdî min xwarin vexwarin jî ji war çêkir. Min ji xwe re got ev çi min hatiye? Gava piştî ku ez rehet bûm ku ez harim xaniyê xwe ê textor destê xwe ku ka veka mifta erebe da min, erebeka nû da min û ya xaniyê xwe jî kê ku kengî tu herê werê mala me ji te re mifta te ye. Em te pîroz û bereket dikin. Kengî tu herê werê mal mala te ye. Piştre çûma mala xwe ew demeke dirêj çend heyva ez neçûm wê mêde. Gelek toz û mirtik jî kê di xênî de gelek li hev gehastû bi hev. Û piştre min dixwest bi Allah re biştexilim û çend gotinên min jê hebûn. Min deriyê xwe girt û min xwest ez rastiyê zanibim. Û ez çûm ber camê, ez çûm ser cokên xwe û min dua kir, min destê xwe hildan. Û min ba kir Xwedanê xwe Allah. Û min got, Allah, Allah, Xwedanê min û Melekê min, te çima ev tiştê ha min kir? Ti xemeyê nebû ku min qeza kir, lê xema min ew bû te çima ez kirim destê Kristiyana? Baş mama. Ev Kristiyan û Yehûdî mirovnî gelekî baş in. Tiştekî xerab min ba wan nedît, naxwazin me bikujin. Ew ne mirovnî hûsan e ku wek ku ji min re hatiye gotin. A Allah ez mame heyirî, navbera wan û Xwedanê wan dostanî heye. Gava ku banî Xwedanê xwe dua dikin, Xwedanê wan bersiva wan didê. Ya Allah ez jî xwajim dengê te bibihîzim. Ez xwazim zanim tu hij min kê. Heger ku tu hebê min re biştexile ez xwazim dengê te bibihîzim. Tu zanî Allah çi ji min re got vêca? Allah ti bersiva min neda. Kemal fikirî ku ew tiştê baş e ku piştî ku Allah xebera min li min venegerand û min tiştek di Îslamê de nedît ew baş e ku ez xwe bikujim. Min rayîşt çeka xwe ku ez bikim serê xwe xwe bikujim. Ji nişkê ve dengek hat min û navê min ba kir û banî min kir Kemal, Kemal. Û got min ku banî Xwedanê Îbrahîm, Îshaq û Yeqûb bike. Ez çûm ser cokan û min destê xwe hildan û min guhdariya wî dengî kir. Û ji hemû qeweta xwe min banî wî kir. Û min got, Xwedanê bavê me Îbrahîm, heger ku rast e tu heyî mir biaxive. Xwedanê bavê me Îbrahîm, heger ku tu heyî, ez dixwazim te nas bikim. Û Xwedanê bavê me Îbrahîm hat cem min xurfa min û tiji bû ji ronahiya wî û got, Navê wî Yahvê ye, Xwedê yek e. Û dest û lingê wî jî qulkirî bûn. Û Xweda nas kirên navê wî Îsa Mesîh e. Û min got, Ya Xweda, tu kî ye? Tu kî ye Xweda? Got, Navê min Ez, Ez e. Got, Ez mirovek wek heme mirovan me. Xwedan bi min fêm kirin ez fêm nakim. Got, Ez Alfa me û ez Omega me. Ez destpêk û dawî me. Ez navbera her tiştî me. Ez te nas dikim berî goz erdê çêkim. Min ji te hez dikir berî goz te bikim zikê dayika te. Got raba Kemal, rab ser xwe Kemal. Tu şervanê min î, tu ne şervanê wan î. Min jê re got min got ya Xwedan ez ê ji bo te jiyan û bikim û bimrim jikê. Wî bersiva min da û got min got ji bo min nemire. Got ez ji bo te mirim ji bo tu jiyan bikê. Û ji dêve Kemal ku xwe bikujê, jiyana Xweda Îsa Mesîh. Vêce karê Xweda dikê û li dinyayê tevgerê û dibakê miletê xwe, hemû mirovê dinyayê bisilman dibê werin, Xweda ji we hez dikê û Allah ne Xwedê ya, Allah nikarê we xelas kê. Û daxwaziya min ew e ku xwe û birê me misilman tev de jikê milyarek û nîv hemiçik jikê, Xilas bibin û çavê xwe vekin û xwedanê xwe nas bikin. Bû gîş 20 sal ku Kemal deviş Îslamiyê berdaye. Çiqas jikî tehdîda didin Kemal ku tu bêmê te bikujin jikî gotina ser me nebêje bes Kemal nikarê vî tiştê înkar bikê ku xwedan Mesîh ew xilas kiriye. Kemal dibêje heger ku te Tehm nekiribê Xweda kî ye û tiştekî tu winda nakê di jiyana xwe de gotin Xwedê bipirsê. Li Xwedê bipirse û bêya Xweda ma tu kî ye Xwedanê rastî. Banî wî ke û hingî Xwedê wê bersiva te jî bidê. Her awakî Xwedê wê bersiva te jî bidê. Xweda ew e Xwedanê bavê me Îbrahîm, Îshaq û Yaqûb e.